Huner hêza zanist û zanînê ye. Ev e dirûşmê Fîstîvala Dehê ya Kolîca Zanistên Mirovatî, Pêşgeha Hunerê Şêwekarî ye li Zanîngeha Duhok. Projeyê derçûnê yê xwendkarên Kolîca Hunerên Ciwan e. Digel hejmarek ji berhemên hunerî bi tabloyên hunerê şêwekarî li vê fîstîvalê tên nîşadan. Thewr el-Muceneh ew jî me'lemekî tarîxî Iraqî kevn, Aşûrî ye. Min min gotî min diviya îbraz kem bîn me derê ku diyar kem ku çendê muhîm e. Min jî ev terîqe îna derê ku ez demic kem mabeyna tarîxî mabeyna ewan û ke em dijîn fennê muasir. Min lewnê zehebî min dayê de ew jî îbraz ketin ku çend qîmeta tê de hey. Ew jî her neqşin an zexrefêt aşûrî ne min kirîne tê de û her heke em bînînin eve ne çor pê ne, pênc pê ne. Ew jî çi fikre hebû berê ku gotî yanî fikrek do ku ber hereka vî yanî ewel hereke yo vî vî me'lemî yanî ku heke tu bînî şrexekî dê zanî eve yê tlivît. Vêrê min diviya ez peyamekê bigihînim. Peyama min jî ew e geşta jiyanê. Geşta jiyanê teknîkeka xas min bi karê nay. Ev e ji piçikî dest pê diket heta çît mezin bît pîrejinê. Merhala balixî, merhala zarokbûnê, merhala geştekî û merhala kadî. Li vêrê mesela ev piçike pêtivî bi harîkariyê ye. Ev barana min kar înay ramana hindê ye nexweşiyek e. Nexweşiyek ev ser vetit. Canî min a bi kar înay de xelkek jî hejê biket û caniya wê û zarokîniya xwe de pêtivî bi harîkariyê ye caniya xwe. Li vêrê têtin merhala balixbûnê, merhala geşbûnê heta çît merhala pîrejiniyê. Her herêk di merhelekê de pîtî vî parîkariya di nav harîkariya xwe de dixeriqît ew nav xweşiya xwe de dixeriqîtin. Ev spiya de henê wekî vebûneke hindî tango tangovî bere vebûnê ye da dergehek. Her tabloyekê hunerî, raman û çîroka xwe hebû. Piraniya wan girêdayî civakê kurdî û sirûştê Kurdistanê bûn. Digel hizr û hebûna mirovatiyê bi rengên ciyawaz. Destpêkê ew şêwazê min pêkar kirî pêjnê dariştina wêney. Ev babeta dariştina wêne ye ku min babetê çûna xwe ya hetavê hilbijartiye demê hetav tişta xwe rê û min bi şêwê kêrkê kar kiriye û min ev renge bi karî nayne reng ev renge xweş in û çavî dikêşine xwe û giringiya van vîstavala bo hunerdosta gelek giring in. Ku pê bihên hunermendekê nî tê de bibinîyasin, karekê nî bibînin, şêwazekê nî bibînin, hindek hunermendek nî binîyasin. Bo hunerdosta ev vekirina van pêşangeha geleka giring e, taybet bi qudabiyên pişka şêwekarî. Huner ciwaniye çavên mirovî tijî xweşî dikin û dilê mirovî aram dikin. Tablo nasname û mêjûya gelan Nîşa tev cîhanê dide. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.